Encama hilbijartina Türkiye buxara di nav opozisyona da hin pengavên nû da dest pê kirin. Hevserokê bereyê HDP Selahattin Demirtaş encama hilbijartinê ji bo partiya xwe weka têkçûnek pê nas kir. Piştî rexneyan ser medya civakî ragihand dest ji siyaseta aktîv berdide. Lê gelek dengdirê HDP li Amedê bawer nakin ku Demirtaş di nav siyasetê da namîne. Ji bo telin ne? Ji bo xalqê Kürt. Güvencekî wî, xeberdanî wî, siyaseta wî yani zanad beşe. Şularım tuazın serkeftini bana. Lê indi siyasetê berdidin. Ya valla ne var de başam. Ew bêje jî xelq nayê ew ji ber de. Demirtaş tevpêbina di Artı TV'ye da dazanîn ji ber polîtikayên xelat ên nav partiyê encama hilbijartinê xerab çêbû û dixwaze balê bide ser kêmasiyan. Avukat û nivîskar Muharrem Erbey jî destnîşan kir. Demirtaş rê li siyasetvanên nav HDP vedike ku ew jî dest ji kar berdin û berpirsiyariya xwe bicîbînin. Em li ku disekinin yani pey CHP em diçin gelo em ser navê xwe siyasete meşinin rengê me ne belli bû nava me kî heyî mesela gelek partiye Kurd hebûn me pişta xwe dawam wan. Bi milyona dengderên HDP ser dexwaza Demirtaş û kampeyna wî piştevaniya Kemal Kılıçdaroğlu kiribûn. Gelek rûniştvan jî balê didin ser vê yekê. Wextê tu dibe siyaset aklımı da direkt Demirtaş. Başka tişkitin ney? Yani mesela gotnê Demirtaş ser te tesir kir tu çû hilbijartinê? Tabii. Hem çün hem reya xwe jî kullanmış kirin. Demirtaş gobide diyemedi. Yoksa bana da Kılıçdaroğlu. İmamoğlu belediye başkanı İstanbul'ya neyse. Demirtaş ne gota ne bu belediye başkanı neyse. Şîrovekarê siyasî Reha Rohavioğlu jî dibêje ged ortaya da têkçûnek hebe para Demirtaşî têda heye. Kanın bejun du siyasetene yani buya du perçe. Perçek Demirtaş'a perçe de jî partiye. Di nav partiye de jî têxuya ku pişkiriya Demirtaş lawaz tune yani. Ji ber vê yekê aliyedin Demirtaş dibêje ez vî zanim ez kanim vî karî bikim lê hûn gurî min nakin. Reha Rohavioğlu îdia dike ku Demirtaş bi vê gavê ne tenê HDP di esê xwe da PKK jî rehne dike. PKK piştweye dibêje hûn terorîstin. HDP çi qas bêje em ne wîsane siyasetek dibimeşine jî eger siya çekan li ser siyasetê heta bimeşe HDP sedîset nikare guherînek çawa dixwaze wiya bike. Rêveberên HDP dibêjin Demirtaş rêhevarê wan e û bi lez û bezayê kongreyek li dar bixin. Muharrem Erbey jî destnîşan kir ku ji bo serketine siyaseta Kurdan divê berê xwe bidin navgel ne Enqerê. Siyasetmedar gerek ji derkeve dengê wan, rengê wan, ruhê wan gerek ji Diyarbekirê ji Kurdistanê her Enqerê an jî her dünyayê. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.